Lê roja sisiyan erdhêjîneke mezin çêbû û milyaketekî Xudan hat kevirê ber gorê gêr kir. Nobedar ji tirsa lerizîn û revîn. Çaxê şagirtên Îsa hatin ser gorê û kevir ji cihê wî gindirî dîtin, şaş man. Ji nişkê ve du mirovên cilsipî xuya bûn û gotin, Hûn çima di nav miriyan de li yê sax digerin? Ew ne li vir e, ew rabûye. Bînim bîra xwe ku wî digot, Divê ez bikevim destê gunehkaran, bêm xaçkirin û roja sisiyan rabim. Hingê gotina Îsa hat bîra wan. Wê êvarê Îsa hat nav şagirtan û got, Silamet li we! Lê ew ji tirsa bizdiyan. Wan guman kir ku ruhekî dibînin. Îsa ji wan re got, Li dest û lingê min binêrin, ez bi xwe me. Ruh bê goşt û hestî ye, lê ez bi goşt û hestî me. Wek ku min ji we re gotibû, her tişt wisa qewimî. Her tiştê ku Şerîeta Mûsa, Zebûr û kitêbên pêxemberan li ser min gotine, hat cih. Wî hişê wan vekir û got, Nivîsiye, divê Mesîh cefayê bikişîne û roja sisiyan ji nav miriyan rabe. Bi navê wî tewbe û efûbûna gunehan wê di nav hemû miletan de bê danbihîstin. Hûn şahidên van tiştan in. Paşê Îsa ji gelek mirovan re xuya bû û eşkere kir ku ew sax e û ji nav miriyan rabûye. Wî ji şagirtên xwe re got, Herin hemû dinê û mizgîniyê bidin her kesî. Ew 40 rojan li ba şagirta ma û got, Ruhê Pîroz wê bê ser we, hûn ê hêzê bistînin û ji Urşelîmê bigire heta bi hemû Cihûstan, Samerya û heta bi serê dinê bibin şahidên min. Hê wan lê dinêrî, Îsa bi ezmên ve hat hilkişandin û ewrekî ew stand. Du mirovên cilsipî ji wan re gotin, Hûn çima li ezmên dinêrin? Çawa we dît ku Îsa ji ba we çû, wisa jî ew ê vegere.